Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sûretê Qiyamet ayet 36. Rabbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Ayehsebul insanu en yutreke suda. Ma gelo însan ji xwe re zan dike, gelo ji xwe re hesêb dike ku serberdayî were hiştin? Yanî me wî xuliqand, me wî çêkir, me wî şiyandiye vê dinyayê, wî dî bi ser û dilê xwe bê, serberdayî bê. Keyfa wî çi bixwaze, çi bixwe, çi vexwe, çi li xwe ke, çi li xwe neke, kengî saetê razê, kengî saetê rabê, çi saetê şixul bike, çi bike, çi neke, bi ser û dilê xwe bê, gelo vê ji xwe re zan dike? Na, bila vê hesabî neke. Însan ji xwe re li vê dinyayê ne serberdayî ye, bin emr e. Wan emr û fermanên ku Xwedê Teala di Qur'ana xwe de û biriya Pêxember aleyhîsselatu weselam şiyandiya, divê ku di binê wan telîmata de heyata xwe, jiyana xwe berdewam bike. Wek mînakekê, her wekî ku hûn dibînin ev der kargehek e. Cihekî şixul e, cihê kar e. Karmend, şixulker têne vê derê dişixulin. Qederê çend heb şixulker, 100 zêdetir şixulker li vê derê heye. Ev şixulkerê ku têne vê derê ne bi ser û dilê xwe ne. Got bê wela em ê esil em in, kîjan saetê werine şixul, kîjan saetê newne şixul, kîjan saetê peydos bikin, kîjan saetê navberê û îsrahetê em bidine xwe, bê çira ne bi ser û dilê xwe ne. Xweyê vê deverê, xweyê vî cihî ji wan re hine qaîde û quran û rêbaz danîne. Heger bixwazin vê dê bişixulin menfîetekê, karekî, meaşekî, perekî bi dest bixin, divê ku Quranê vî cihî, vî şixulî bi cih bênin. Wexta ku newênin, wê xwedî îş wan şixul derxê, qîma xwe nayêne. Bê çawa ev însanek e, qîma xwe ji însan ne weke xwe re nayênê, ew însan jî weke, yanî ev karmendê ku tên vê dê dişixulin, ew jî însan ne weke wî ne. Lê belê ji bo ku li vê derê ev der di bin zebt û rebta wî de ye, ev der cihê wî yê şixul e, wextê ku ne li gorî wê qaîdê û quralê bimeşin, qîma xwedî îş ji wan re nayê. Eynî wilo îdî Rebbê alemê ku em ji tunebûnî em çêkirina û ev qa ni'met dane ber xizmeta me, wextê ku em jî li vê dinyayê bi ser û dilê xwe em hereket bikin, qîma Xwedê ji me re nayê, wê hesabê wê li dinya û axiretê cezayê wê wê Xwe Teala bi me bide nîşandan. Lewra Rebbê alemê em serberdayî nehiştina, di binê qural de ne. Û yeke dî li ser vê meselê Xwe Teala dibê Wela yuşrîku fî hukmî eheden Sûretê Kehf ayet 25. Xuda kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Weke îdem li ser xweyê vî vê deverê, xwediyê îş yê vê fabrîqê, vî kargehî, vê çawa qîma xwe nayêne ku em eleqa xwe bi îşê wî bênin. Em ji xwediyê vir re, ji xwediyê îş re em bêjin filan kes tê meaşê karmendê xwe, îşçiyê xwe helqasî bidî da. Tu dibê bila heft saeta bişixulin, qîma me nayê bila çar saeta bişixulin. Meaşê wan yek e, em bê na welatê bikê di du. Lê çilo qîma xwe nayênê em eleqa xwe ji îşê wî bênin. Qîma wî nayê ku em eleqa xwe ji kargeha wî bênin. Eynî wilo qîma Xuda jî nayê ku em di dinyaya Xwedê de em eleqa xwe bi îşê Xwedê, bi qanûnê Xwedê bihêlin. Lê niha êdî dewletê dinyayê çi dikin? Qanûnê Xwedê qebûl nakin û ji xwe re qanûn û nîzamne din di bin navê demokrasiyê de, di bin navê layîqliqê de, di bin navê demokrasiyê de, di bin navê komûnîzmiyê de her kesekî ji xwe re dibê em însan xwe bi xwe em ê hakimiyetê bikin. Lê çawa yek werê mala te, yek werê kargeha te, cihê te yê şixul qîma xwe tu nayênê ku eleqa xwe bênê, eleqa xwe bi mudaxeleyê nava mala te bike, eynî wilo Xuda jî qîma xwe nayênê ku wela yuşrîku fî hukmî eheden, kesî di hukmê xwe de nake şirîk. Meseleyeke din ê vaka cîhazetê ku hûn dibînin evan aletê dirûnê, evan makîna bê çawa ji ber xwe ve nehatine vê dirê û ji ber xwe ve naşixulin û ew qumaşê ku tê ber destê wan ji ber xwe ve nabe cilek, nabe kirasek. Eynî wilo ew însanê ku va makîna dişixulênê jî ne ji ber xwe ve çêbûa. Yekî got bê wela ev qumaş ji ber xwe hatiye vedê, ev mekîne ji ber xwe têne vedê û ji ber xwe li gorî însanê çê dibe, bi aqilê kesî nakeve naxwe ev kaînat jî, ev însan jî û tiştê kaînatê li erd û azman, dar û ber û stêrik û hey avana jî ne ji ber xwe ve çêbûne. Yeke dî jî ku em li ser vî kargehî em nuqteyeke muhîm em bênin. Di îslamê de quraleke wilo heye, dibê ê ku bibe sebebê qenciyê ew jî şirîkê wê qenciyê ye. Ê ku bibe sebebê guneh ew jî şirîkê wî gunehî ye. Di Îslamê de rûtbûn û tazîbûn Îslam qebûl nake heram e, qedexe ye. Di Îslamê de emrê bi tesetturê, emrê bi nixumandinê heye. Bê çawa tazîbûn, rûtbûn heram e di Îslamê de. Eynî wilo ê ku bibe sebebê vê rûtbûnê ew jî şirîkê wî gunehî ye. Naxwe bê çawa pîreka ku rût, tazî, bi cilê kin, bi cilê teng, bi cilê vekirî, bi cilê tenik derkeve derve gunehkar dibe, Ê ku ew cil jê re hazir kirine, jê re dirûtine, anîne ber destê wê, ji va mekîneyê ku didirûn, ji va şixulkerê ku li wê de dişixulin û ji dikandarê ku wê difiroşe û yê ku reklama wê dike hemû jî şirîkê wê tazîbûnê ne, şirîkê wê rûtbûnê ne, ferqa wa ji hev nîne. Lewra di îslamê de quralek heye, dibe ê ku bibe sebebê qenciyê, şirîkê wê qenciyê ye, ê ku bibe sebebê guneh, ew jî şirîkê wî gunehî ye. Belê. Wa axiru de'wana enil hemdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, Hemd û pesn her şî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.